تماشاوانین هێژە خەلەکا مەی دویەمین ji بەرنامە زمانê me em pêşkêşî we dikin. Mijara me îro tîpin. Berê şagirtina û carekê din xêr hatin bername zimanê me. Xeleka me duyemîn, xeleka me îro bi giştî li ser tîpên Kurdî bê, awayê nivîsa tîpan û derketina deng çawa em va tîpa bilêv bikin. Ji xwe xeleka me borî me destxweş ya got em pê binivîsin me bir em çawa lênûsê û pênûsê bikar bînin bi taybet ji ber ku em gelê Rojavayê Kurdistanê me timî yani bi erebî milê rastê de em fêrbûne her tiştê xwe em milê rastê dinivîsin lê belê ji ber Kurdî yan jî zaravayê kurmancî bi latînî tê nivîsîn em jî xwe fêr bikin bi milê çapê timî dest pê bikin. Niha jî em dest bi tîpê Kurdî bikin. Di zimanê Kurdî de sî û yek tîp hene. Ew tîp jî bi di awayê ne. Awayê mezin, girdek, gir, bi sê navaye. Gir, mezin, girdek. û awayê duyemîn jî hûr, hûrdek, biçûk. Ev her sê jî têne gotin, ev her sê pev jî rastin û yanî watê didinê de. Sî û yek tîp di Kurdî de ti çi biştexilî, çi bi axivê ji wî dengî re tîpek heye. Yani ti çi bêjê wê ew bêjeya te tîpê wê jî hene. Çend deng derkevê ew deng hemî jî tîpê wê hene. Niha jî em va tîpa nas bikin bi çi awayê ne, çawa têne xwendin, ji ku derê derkevê em niha dest pê bikin. Ji xwe me got em milê çapê dest pê bikin. Lênûsa me jî cara din me da diyar kirin. Serkîjan lênûsê em bikar bînin. Niha jî sedemê wê were bêne xuyar kirin. Sedemê got em li ser vê lênûsê binivîsin, sedemê wê niha wî ji were ji ber xwe ve û nê fêm bikin. Em dest pê bikin. Tîpa me destpêkê ji xwe timî em ji kevîka lênûsê ve dest pê nakin. Valahiyek baş ber mimînî em dest pê bikin. Ji bo awayê lênûsê xera nebe. Valahiyek biçûk bimînî paşê em dest pê bikin. Xeleka me borî, waneyê me derbasbûyî me gelek tişt ji were dane diyar kirin. Me got ev xêzik dema me got milê çapê ve tê ne. Ya din jî me got milê rastê de tê. Hûn dibînin çawa ew xêzik niha yani dema twatînî ber hev tîpa ji derê de afirîne ev jî didê diyar kirin û xêzikek di navberî de. Ev tîpa destpêkê ji zimanê Kurdî ye. Ev awayê tîpa a ya gir. Girdek, mezin. Ev awayê tîpa a ya mezin e. Niha jî em ya hûr binivîsin, ji xwe her du ê gir û hûr. Ya gir di pêşerojê de em ê wana rastnivîs bidinەوە. Ev tîpê gir bi taybet yani taybetmendîna we hene heta got peyva me bi tîpa gir dest pê dikî. Lê piranî em tîpê hûr bikartînin. Piranî tîpê hûrin tenê. Destpêka hevoketî tîpa gir bikartînê dema nav hebin. Ew nav jî cûreyê wan hene em ê ji werbêjin çi ne di pêşerojê de. Navê mirova ê gunda ê bajara bi tîpê gir tê nivîsîn. Gelek awa hene di pêşerojê de em ê ji werebêjin. Bes wek destpêk tîpa a rengê xwe mezin, awayê xwe mezin bi vî rengî ye. Yê biçûk yan jî girdek biborînin, hûrdek hûr em guloverekî destpêkê çê dikin, guloverekî biçûk. Şagirtên hêjan. Wana me derbas bûyî dema me gulover bir, me mezin bir di navbera du xêzika de. Lê belê niha em biçûk bikartînin. Yani me besta me jê nego em tenê di navbera her du xêzika de bikar bînin. Na. Em awayê wê destê me sersivik bibe. Ji ber biçûk jî tê û navî jî tê û mezin jî tê. Ev niha biçûk e. Tîpa a ya hûr em guloverekî çê dikin û xetekî pê ve. Ev xet jî hinek jê bi vî rengî dikin. Yani dibe. Bi vî rengî em karin bêjin ev tîpa a ye.
Tîpa A, awayê wê nivîskî ev e, dengê wê A. Dengê wê A. A bi vî rengî tê xwendin. Piştî tîpa A, tîpa B tê. B jî şagirtina, ji xwe me biriye jî, me got destpêkê em xêzika çêkin. Ne? Wana me derbas bûyî, me xêzik birin, me gilover birin, me vî awayî birin, bes me ji wer sedem neda diyar kirin. Niha em ê bêjin sedem çi ye? Ji ber em derbasî tîpa nebibûn. Sedem tê fêr bibe çawa xeta binivîse. Çawa xetê te rast derkeve. Li ser lênûsê tê çawa kar bîne. Yani niha got em ji vir heta vir, ji vir heta vir bikêşin şaş. Ji awayê ziman û rêziman hemî derdikeve. Gerek e em sînora jê re bihêlin. Bi vî rengî. Destpêkê xeteka rast, paşê nîv giloverê. Bînin vir û nîviya dinê bînin fiyalî. Ji xwe niha tiştê em fêr bûne, yanî di zimanê îngilîzî de em bi vî rengî çê dikin. A vî rengî. Ji ber sê xeta, xetayê wilo ye, em dibêjin eva biçûk, navbera her du xeta de bes navê şaş. Deman tîpa B binivîsin, her du gilover wê di yek rengî de bû. Ne yek biçûk yek mezin. Tîpa B, girdek, gir, mezin bi vî rengî tê nivîsî. Her sê nav jê re têne gotin. Girdek, gir û mezin. Ya hûr, ew jî mîna. Ya destpêkê xetek û vê giloverê tê li vir çêdikê. Tîpa B mere çêbû. Ev gilover biçekî vî rengî. Tîpa B. A, B. Dengê B, ev deng, ev tîp bêdeng e. Çawa? Çima bêdeng e? Niha dema em A dibêjin, A bi deng e ne derdikeve, bes B. Tîpa B divê tu dengekî xeyalî pê re deynî heya got ev tîp te re derkeve. û eynî mîna tîpa B niha di pêşiya me de çend tîp jî hene, em wan jî bibin, em ê ji were sedemê çima got ev tîp bêdeng e. Çima navê va tîpan bêdeng in, em ê ji were bidine diyar kirin. A, B, C. Tîpa C, ew jî awayê giloveriyê de. Li vê derê balahî heye. Çima me destpêkê gilover birin, ji ber gelek ji me re tê kar anî. Mîna evê biçûk, ev. C, ya hûr jî mîna wê bes biçûktir e. C, em herin tîpa çara, tîpa Ç vî awayê. A, B, C, Ç. Ç jî mîna C tê nivîsîn, li vê derê du xêzikê çûk pêve hene. Piştî tîpa Ç, tîpa D tê. Tîpa D, ew jî xêzek, rast û nîv gilover. Bi vî rengî. Ev ya gir ya mezin e yanî. D, carekî din xêzek. Mîna vê eva hûr ya biçûk berê dikeve vî milî de. Milê çapê. B dikeve milê rastî. Bes eva dikeve milê çapê. D, piştî tîpa D, tîpa E. E xeteka rast,
û sê xêzik. Dîsa biçûkek gilovereka biçûk û tu dadixê jêr. Ê mîna wê nivîs wek wê ye li vê derê wek dê em dê peyva jêr dibêjin hinek bên kumik hinek jêr bên şok. Her du ava jî rast. D e ê piştî ê tîpa fe. Tîpa fe ew jî xêzikek e xeteka rast e û li jorê xêzikek biçûk tê nivîsî. Di nêvî de jî yek heye. Tîpa fe ya gir. Fe ya hûr mîna kopalekî. Çêtkê tu dadixê jêr dê navberê. Ne digihênê ne jêr û ne. Nêvî de yan jî bixwaze kurttir bike dikare. Bi vî awayî xêzika di nava vê de tîpa fe bi vî awayî tê nivîsî. Ev vî rengê. Niha da tiştê em fêrî bûnê de em vî rengê de nivîsin. Feya hûr şaş. Kurdiya rastî kurmancî tîpê latînî bi vî awayî. Piştî tîpa fe G. G jî mîna C û Ç tê nivîsîn li vê derê xetek. Xêzikek biçûk jora wê tê nivîsîn. Ya hûr ya biçûk giloverek biçûk me got wekî a li vir jî giloverek biçûk tu dadixê jêr. Xetekî û vî rengî tê çêdike. Piştî G tîpa H. H jî me awayê wê bir wek xêzik. Waneyê me destpêkê me got em di xetan li hemberî hev binivîsin û xetekê dinêvî de. Tîpa H bi vî rengî ye. Dengê vê tîpê H. Carekî din xeteke hûr biborînin xeteka rast û wekî konekî pê de. Ev ya hûr e. Heta vir hat fêm kirin. Pirsê we ser hene? Awayê nivîsa wê nakokî were derketibin? Yani hinek awayê wê hene mîna G, F, mîna em bêjin B. Em li gor yani zimanê İngilîzî li gorî em weke yani şagirtê Rojavayê Kurdistanê me dibistana de xwendiye. Me piranî erebî xwend û carna jê Ferensî İngilîzî jî didan. Yani me li gorî kêfa xwe me tîp dinivîsîn. Xetê bin xetê ser xetê ev me zêde yani em bêjin me pêk netanî. Bes di Kurdî de gerek ji destpêkê ve em fêrî vê bibe. Ev rêbas ê rast e. Fe G H piştî tîpa H tîpa I tê. Tîpa I ev tîp di İngilîzî de bi vî awayî ye. Yani piranî kompyûter jî kompyûter de bi vî awayî. Bes di kurmancî de xeteke rast. Xeteke rast e navbera hevdû xet. Ya hûr jê em xetek biçûk û xalek li ser. Ev I ya biçûk e ya hûr e. I I jî di mîna I xetek rast dikeşe û mîna I ya hûr dîsa xetek rast û komik yan jî şoq li ser çêdikê.
Piştî vê tîpa j tê. J bi vî awayî. Kopalek berê bidê erdê jor xêzgek heye ser de. J jê re tê gotin. Ya hûr tê ji nîviya xetê, nîviya valahiyê tê datkeve jêr, tilbinî wekî kopal çêdikê û xalek tê nivîsê. Ev ya hûr e, ya biçûk e ya hûrdek. Piştî jê ke. Ke çawa tê nivîsî? Me got ji vê xetê hetanî vê xetê. Tê niha li gorî me birî bi vî awayî ye. Em destpêkê vê dikêşin, vê jî ji nîviya vê dikêşin. Ev nerast e. Yani wek zimanê Kurdî, wek tîpa Kurdî nabê wilo. Di İngilîzî de wilo tê bikar anin. Bes di Kurdî de tê digihênê vir û tu vê jî dadixe jêr. Bi vî awayî. Careke din em dubare bikin. Xetekî jor hetanî jêr em ji vê derê pênûsa xwe esas bigirin, daxin nîviya vê xeta gunha me çêkirî û ya din jî bi vî awayî daxine jêr. Bi vî rengî tîpa ke dest me dikevî. Ya hûr jî hûrdek, ew jî xetekî, ev her du xêzgê ku me çêkirî wê biçûktir bû. Ji ber ew xwe biçûk e. Yani ne mutleqa got tu vê bigihînî serê xetê. Niha gelek şagirt hene xwe destê wa biçûk in, xetê wa hûr in, dikarin vê negihînin serê xetê. Bes jor yani derkevin ji dervey vê jî şaş. Ji dervey vê xetê jî derkevî nabe. Wek şaştiyeke zimanî derkevê pêşberî me em vê negirin dest. Ke. Piştî ke tîpa le. Le jî xetek rast û xêzgek. Me nefsa vê dersa me borî de me birî wek xêzik me bir, ne wek tîp. Le, laya hûr xeteke rast dadkeve jêr. Niha ev her du bûn mîna he. Ev ya gir e, ev ya hûr e. Em ê çawa ji hev nas bikin? Belkî di peyvekî de her du direk hebdû hatin. Ji xwe di Kurdî de nayên cemher, bes erebî mîna em bêjin navê ilham. Em bêjin ilim, elim bi erebî, dema tu bixwelpênê Kurdî dibe ilim. Her du tên gel hev. Em bêjin nivîsa we vî rengî bê. Ev tîpa gir ya a ye, ev tîpa la ya hûr e. Em dikarin ji bo ku mejî me de tevlî hevî dernekevî û ji bo ku em nebêjin şaştiye yan ê derdor me heger ser wa zehmet bê nikaribin, em vêna biçekî Kurd bikin. Bi vî awayî enca em karibin tîpa la û a ji hev du veqetêne. Weke mîna navê ilham. Vî awayî em karin çê bikin. Tê fêm kirin. Me xêzikek her du xet beramberî hev û di nêvî de bi vî awayî wekî newalekî em çêkin di nêvî de tîpa me. Dengê wê me. Ya hûr jê xetek rast
û ev ya hûr. Hûrdek yan jî biçûk. Me ne jî me got em ba her du xeta beramberî hev çê bikin û xetek nêvîde. Ji bo yani destxeta me em di xeta çêkin paşekî nêvîde zehmet dibe. Em bi hevdû re bi vî awayî dikarin çê bikin. Naya hûr jî bi vî awayî. Na piştî ne tîpa o. O gilover e. Ew jî di navbera her du xeta de. O ya hûr jî bi vî awayî tê nivîsî. Dema em dibêjin navbera her du xeta de ji xwe ya binî ew ya bingehîne. Tu li ser wê çê dikî. Heger tu nikaribî bigihînî ya jor ji ber destxeta te hûr e biçûk e tîpê te hûr in ev yani bes ji derkevî ji dervê vê nabe. Bes dakeve binê vê jî nabe. Divê li ser xetê bî. Piştî tîpa o tîpa P. Ew jî me got xetek rast û nîv gilover. Bi vî awayî tîpa P ya gir, girdek, mezin û P ya hûr. Bi vî awayî. Di xetê çê dike gilovera xwe li ser vê çê dike. P ya gir, P ya hûr. Piştî tîpa P tîpa qatî. Qe jî ew ji gilovera mîna o li vê derê xêzikek milê vê milî de vê ve em çê dikin. Paya hûr bi çawa ye ew jî gilovereke ti xetê pê vedikê biçekî bi vî milî de tînî. Milê çek. Çima ji ber qe û geya hûr nîne have dişibin hev. Li vê derê em biçekî vê xwe bikin ji bo em va her du kav ji hev du nas bikin. Qe piştî tîpa qe tîpa re. Re ev tîp jî tîpeke lerzok e. Re weke vedengê didê. Re dîsa nîv gilover em xeta xwe ji vêr xeta nîv jêr dake. Niha em fêr bûne çawa bi vî awayî ji vir em dadixin xeta xwe şaş. Gerek xeta me were vir û ji vir dake. Nivîsa wê tîpa bi vî awayî. Raya hûr ew jî xetek biçûk ev pê. Em çawa fêr bûne? Mîna? Ew vekirî. Ev şaş. Destpêkê di xeta xwe çê dikê, tu ji jorê biçekî xwar dikî. Piştî tîpa re se. Se bi vî awayî tê nivîsî. Se ya gir ya hûr. Girdek, hûrdek. Şe bi vî awayî. Se şe. Ew jî me got mîna ce û çen. Ce sade ye, nîv gilover e, çe xêzikek pê ve. Se jî bi vî rengî ye, şe xêzikek pê ve. Piştî tîpa şe tîpa te tî. Te jî xetekî tu çê dikî xêzikek lê jor û
ما ابنا وقت خیزیک جیبر بکی تبیران تایا هور وکی کوپال برده خیزگه بشی تیپا تا او تیپا او مینا سالکه بچید کی نبره و هر دو خطا ده یا هور او جی بچوکتره به داره وقت خطا بچوک ام بیبد او انجی یا هور نویسا او عینی وکه هفن لوی داره کمکل سره او پشتی ده نهال لوی داره شاشتی یک مره در کدیم شاشتی چیه که زانه جوان هر بجی داکت یا جیر گرک انوانا فرق بکن و وکری وی آوای و وی آوای ده نویسیم و یا هور ما قلت را قالك جارة أم هذي رنجتك مينا ذاتي بيدرتك هذه مرة بس شاش و مينا ذا بس تو وكي الدبايا بهر دبابك أو جي ناقه داوي دنبي دا أم دات خنجر و پشتی وای جی تیپا خا ما اف آواجی بر دی سیاهور میناوی بس بچوک خا یا گر توکی و یا بچوک چید که او ته داخل جر ev ya Kurdiye naha de kompüter da gerek jara vi avayte bes nabi ya hurji bi rengiye tu vaka niv global çetke daxil jir ya heri davi tipa Z زاجي بفي أواي تنيس تيبا هاري داوي زمان كردي ده تيبا زان تيبا دسبكي يا هاري داوي تيبا زان بلي شاگردنا أواي نويسا تيبين كردي و دنگي وان ما يك جوارا قد جارة كدي أم دنگي وان بخوينه دربكيرا ب ج ç د ا ف ج ه I ج ك ل م ن o p q r س ş ت u v و خ ي ز ev tipin Kurdine Zaravay Kurmancı ji em jimele çapê ve dest pê dikin tîpên latînî ne belê şagirdino eger pirsê we tune bin em wana xwe diqedênin pirsê we hene temam em serkeftinê ji we dixwazin belê temaşevanên hêja em gihan dawya xeleka xwe ya duyemîn heta xelekek din mîn xêr û xweşiyê de
خمل و روشه شیرین و خوشه شیرین و خوشه زمان کردی به خمل و روشه شیرین و خوشه